هەواڵ دەریا دەمەتە خۆش بە هەواڵ دەریا ji sibê de ev ku mixebatê li darxistin hem dayikên şehîdan dayikên gerîla û hemû dayikên ku bûyî sembûla ku zarokên wana çawa bi kumkujiyan re rûbirûmane dayikên eskera jî di nava vê ku mixebatê de cihê xwe girtin çi hate nîqaşkirin peyama va dayika çi bû Belê dema jî xweş be ya bi rastî aslında ev konferans gelek em bêjin kelecan jî aslında danî ava kirin yani ji ber ku em bêjin demek dirêj dayî belê axaftinên ji bo aşîtiyê tê kirin lê belê gav avêtinek wisa em bêjin ya civakî nehatibû avêtin ji ber wê yekê jî ev gavavêtina pir em bêjin kelecanek mezin jî hem di aliyê malbatên yê gerîla û em bêjin malbatên ku em bêjin kesên jiyana xweşdestebû hem jî malbatên yên eskera jî bi rastî bi kelecan aslında hat pêşwazî kirin û bi watev wisa bêjin her wekî we jî aslında di nûçeya xwe da li ser ziman bi pêşengtiya aslında komela mafê mirovan ya îhadê yani hat avakirin ev bername bername bi rastî jî em bêjin bi watev bû yani di navê aslında rêya aşitî bîr û edaletê hate bikirin ji ber ku em bêjin çi qasî behsa aşitiyek mayînde bikin li kêleka wê jî aslında edalet jî tê axaftin ji ber ku em bêjin gelek kesên aslında em bêjin wek Roboskî an jî wek em bêjin Sûr wekî em bêjin li Saybînê hesab nehatin pirtî ji ber wê yekê jî aslında her çi qas em bêjin aşitî were axaftin li kêleka wê jî aslında edalet jî tê axaftin ji ber wê yekê jî girîng bû û em bêjin pêşengtiya aslında parêzer û kesên belê bi destûra te ez vê jî bipirsim gelek cara bangawaziyên dayikên gerîla dayikên şehîda çêbûne hem serî li Wezareta Edaletê dane li meclisê de axivîne di meclisa Tirkiyeyê de axivîne û heman demê van dayikên gerîla dayikên aştiyê dayikên gerîla laçikê xwe avêtine laçikên ku sembûla aştiyê neavêtine heta niha nehatine guhdarkirin gelo ji niha şûn de ku em vê yekê bibêjin hevgirtina dayikên gerîla û dayikên eskera were çêkirin wê bandûrekê çawa li ser pêvejûyê bike di vê dengê van dayikan çima heta nehatiye bihîstin ji niha şûn de jî peyama va dayika çi ye ji bo dengê we were bihîstin yani bi rastî ev tiştî bêjin ji ber ku em bêjin heta nîn hatim ji alîkî de hate kirin yani em bêjin dayikên gerîla û em bêjin kesên di tekoşîna azadiyê jiyana xwe ji dest xwin an jî kesê em bêjin di qatliamê de jiyana xwe ji dest xwin malbatê wan tim em bêjin xwesteka aşitiyê danîn ser ziman ji ber ku em bêjin kesên ku işte dayikên askeran an jî dayikên polîsa mesela ew cesaret nedidîtin ku ew bikin îro em bêjin ew aşitiyê tê axaftin ji ber wê yekê jî aslında cesaretkê jî hatî wan çünkü tekoşîna aslında dayikên gerîla û yê dayikên ku em bêjin di tekoşîna azadiyê de jiyana xwe ji dest dane dayikê wan cesaret dan ev dayikê din jî yani em karin îro bêjin ev yani merhele em hatinekê aslında bi cesareta dayikên Kurd dîsa hat avakirin yani îro em bêjin di konferansê de bi rastî dayikên aşitiyê yani dayikên em bêjin bi dehan salin em bêjin tekoşînê dimeşînin ew dayikana cihê xwe em bêjin girtin û aslında bi destkirtina ew dayikana dayikên esker û yê polîsa jî îro hatin em bêjin tevlî civînek û sabûn û aslında wan jî ji bo aşitiyê peyam dan îro em bêjin dayika Makbule yani dayika Uğur Kaymaz Makbule Kaymaz û dayika Eren Bülbül Ayşe Bülbül mesela peyam şadin ji ber nexweşiyê xwe em bêjin her du jî nikan tevlî bernamê bibiyan tevlî vê konferansê bibiyanin lê belê her duya jî em bêjin ji bo aşitiyê ew xwe peyama xwe anî ser ziman her wekî ez dixwazim bînim ser ziman aslında Uğur Kaymaz 2014 da yani ew bavê xwe hatin qetilkirin li pêş mala xwe hatin qetilkirin û Uğur Kaymaz em çi qasî bêjin yani 12 salî bû lê belê di laşê wî de 13 xurşîn hatin ew kirin ji ber wê yekê jî aslında zarokên Kurda em bêjin li hemberî tundiyek çawa tê ew kirin aslında ev rastiya yani Uğur Kaymaz da mirov dibîne lê belê ya kêlekê jî ez dixwazim bêjin her çi qasî mirov bêjin mesela Eren Bülbül kesekî ku Trabzonê em bêjin di wê şer û pevçûnê de jiyana xwe ji dest dabû dîsa em bêjin yani
شرن تایبەتیە ئەسڵدا دەولەتێک و ئەم بێژن لەسەر زارۆکە و لەسەر ئەم بێژن کەسێک سبیل بوو یعنی ژبەر وێکێ ئیرۆ ئەرەن بولبول ئەم بێژن ژیانە خۆش دەستا بوو 2017 ژبەر وێکێ ژیانی ئەسڵدا civak çi dixwaze dayikên em bêjin jiyan dikin yani Kurdistanê û Tirkiye jiyan dikin çi peyamê dixwazin bidin îro ew peyama aslında derkes pêş dayik aşitiye dixwazin îro dema em axivên jî mesela dayik dibêjin yani rondikên dayikan em bêjin Kurd an jî Tirk naner yani em bêjin ew rondikaran an jî ew yekin yani ji ber wêkê jî xwesteka wan jî hewceyek û yek yani ev peyama derket بله هوالا ما روزنامه بان دریارن گلک سپاسیاتت کن هوال دریا جبو آگاهیت پار وکری وشنا خوش